Êzidiyên ji bajarokê Tilafer yên hatibûn girtin ji aliyên çekdarên DAIŞ ve, bû demijmêrên dirêj li wê deşta berfireh, tarî, hişik û bêav rêveçûn da ku xwe rizgar bikin. Me jî her roj heyekî bazidayekî ji ber qesfa teyarê û ji ber hawina wan û heta carkê Xwedê arîkariya me kir, me jî xelk bi çolat ket em jî ji xwe re bûyî qeraçî ketin. Nîvê di rê me şivanek dî. Gota me li vê rêkê re herin, netirsin ibwa û ew nînin hûn ê gehne pêşmerga, bes xîmarê di xwe bavîjin. Me xîmarê di xwe avîtin û bi kefiyê spî me bilind kirin ji wan re de berne nema. Gelek mayîn û bombên din dikevin rêya van kesa. Loma hewla revandinê dibe zehmetiyek bi wan. Îro em xwe dibînin nû em ji gorê derketîne em hatîne. Yanî em bawer nakin min li ba ehletê xweyne. Hinçikî me zehmet û mirin dî. Pênc saeta em meşiyayne. Deh cara em ketîne lingên me hemû selixîne û hemû em niha ez nikarim meşîm wela. Ev koma girtiyan di meha heşt ya sala 2014 li Şingalê hatin girtin. Dewleta Îslamî li ser wan digotin kafir. Jineka din ya ku nedixwest navê xwe bide, digel wê koma Êzidiya bû û got ku wê bihîst kurê wê û kiça wê hatin girtin. Xwedê ez tiştekî jî nizanim bes hevalêd kurik dadine ba me ku nebirîne Sûrî hevalêd wî birin ji ber me yên zilamekî min nebû nebirin carna hineka xebarê wî gihandine me û hawa. Keça me a mezina kes dibijime te 20 salî me ebed nediya mefqûd e. A me bes keçika sebaya digo me diya me nediya. Gorên bi kom yên Êzidiya li bakurê Şingalê hatin dîtin di meha 12 ya sala 2014 de ji aliyên hêzên Kurd ve. Lê di meha 11 ya sala 2015 de Dewleta Îslamî komên Êzidî birin deverên din wekû Til Efer. Gelo li Til Efer dan û standina çekdarên DAIŞ bi girtiyan re çawa bû? Xwarin di weziandinê dane me. Em me li ber xwe da me got cetêra me bike. Çîq bi çîq me dixwar. Rapor didin zanîn ku bi hezaran kes ji Til Efer reviyane di demê ku hêzên Şîa bi piştgiriya Emerîka li rojhilata Mûsilê serdikevin. Gelek ji wan yên reviyan Tirkmanên Sunnî ne ji tirsa tolvedana mezhebî ji aliyê hêzên Şîî ve. Êzidî jî beşek ji wan kesane yên reviyane û niha di avahiyeka nîv avakirî li Duhokê dijîn. Revîn Doskî, Dengê Emerîka.